تماشافانên hêja em niha li derdora kampa rojin. Kampa roj ki ev di rojin operasyona ewlehiyê lê tê meşandin bi taybet ji aliyê şervanên yekînên parastina jin yê pejê her wiha hêzên asayîşa jin ba ku tê meşandin îro di roja xwe ya dudiyan de ye. Di encama lêgerîna ku di roja dudiyan de hatiye kirin li vê derê hevalê me dîmen ji wera bikişîne xendeqeke ku hîna nû tê kolandin li vê derê hatiye dîtin wan jî dîbinin bi alavên hesin û bi alavên tûj ev dever hatiye kolandin li gorî yên hêzên operasyonê dibêjin ku ev ji xwe konê ku niha li vê derê xuya dike yê muhacîrînan in bi taybet jî yên malbatên Daişê ne ev konê ku xuya dike li gorî ku ji me re gotin zarokan li ser vê têlê re davêjin da ku li vê derê bikolin vê xendeqê bikînin binê van konan da ku tê re birevin. Ji xwe yek ji armancên operasyonê jî ew bû ku pêşîlîgirtina tevleheviya ku li kampê çê dibe di heman demê de rê li ber girtina revandina malbatên Daişê ye.